Niha Adil Kişo bavê Şînda ev keça ku canê xwe ji dest daye ji bajarê Qamişlo mêvanê min e. Kek Adil dem baş serê we sax be. Sax bê. Bira dawî nexweşiya we be. Çawa bû ev bûyer çawa çêbû kengî bû we zanî ku keça we Şînda gule pê ketiye? Wala şevê dî heta saet yekê bi şev te dît di şer li cem wa hebû ew em li cînayê nêzîkî wa bû. Şiqek min ji wê dirêjwar kirê kiribû ew xweha wê ye xweha wê jî sefa sala sisiya ye seydele ye û du hevalê wan e. Em bware man heta saet teqrîben yekê bi şev jî me henek dikirin tiştek hebû şer hebû bes min got em got law dernekevne derve ji wî got fîşek ma fîşek li we nekevin. Saet sê wa dire xweha wê deylê kiriye divê rabe paşîv bixwe ji wî rojiyê. Ê rabin paşîv dixwe dîsa dirazin. Teqrîben çar e çar û tiştek e fîşek tê ser textê wê teban ew ser textê xwe raza heye. Fîşek lê dikeve û çû rehmetê. Textora min bû çû rehmetê. Serê we sax be. Xwedê sebrê tê xeber dilê we kek Adil. Ez zanim musîbeta we gelekî giran e û ya me hemûyan em hemû pê êşiyan bi rastî bi koça dawiya ya şîn de. Bêhna xwe fire bikin. Dizanim gelekî zehmet e bi rastî. Keça we sala yekê bû li kolêja pizîşkê wan e? Erê wele sala yekê bû. Erê wele sala yekê bû. A te malê dîsa te dî feslê ewil xilas kir û amê çine feslê di dua. Ev 20 rojê wê li wê dirê û wilo çêbû. Li kîjan li kîjan taxê bûn li li Laziqiyê? Te şiqe ji wan re kirê kiribû li kîjan taxê? Li mintiqek heye dibêjinê de marûf e di Laziqiyê de merkeza emnê cînayê qabilî wa ye. Belê. We cenaza wê hûn ê çawa bînin bo Qamişlo, hûn ê li kû derê veşêrin? Ê bi Xwedê me wê bin înşallah bi xêr û selamet ber were ma saet şiyandiye. Vêce îro hezir tijwal e nikarê bênî heta sibe sibî saet 10 karibin ji wir derkevin. Înşallah me bine helwa veşêrin. Li cem pîrga wê û bavê hinekî kalkê wê Erê war. Kek Adil, sibe sibaha hûn ê cenazê bînin ji bo Qamişlo niha cenaze li misteşfeyê li nexweşxaneyê ye mane? Li misteşfeyê Ladiqiyê ye Foksa Gomeşiyandiye, Safa Gomeşiyandiye îşev nikarê bigihê xwe çûwa dûra wê sibe sibihî çêra jî cenazet wê ji wê dirê derkevin. Yani çû êvarî bigihê înşallah. Belê. Xweha şîn da rewşa wê çawa ye? Te got xwehek wê pê re ye sala sisiyê ya kolêja dermansaziyê. Xweha wê jî û de hevalê wê ne di nefsa emrê wê de ne ew jî pêre di camia de bûn ew ji rewşa wan ma ta ma çawa xerîbiya çûne xwe dê bayê çi bê ya em mane wilo re ma wê çi kir. Kak Adil, ez spasiya te dikim ku tu ji Rûdawê re axiviye. Çiqasî jî ku barê te giran e û rewşa te jî zehmet e û derûniya te jî xirab e ji ber vê bûyera ku bi serê we hatiye. Ez gelekî spasiya te dikim ku te dema xwe da me û tu bû mêvanê me. Dîsan jî bela serê we sax be û dawî nexweşiya we be. Sax be ez gelekî ji we jî memnûn im û ji Rûdaw re gelekî ez memnûn im. Gol û îhtîmamê bi me dike ez gelekî ji we memnûn im. Ev ev der kenala we ye û mala we ye. Gelekî spas û Xwedê zarokê te yê din ji te re bihêle û serê we sax be. Spas. Sax be, sax be xwam, sax be. Serçav.